Bînerên hêja ez niha li dibistana Hatim Tahî ya bajarê Qamişlo me ku xelkên me yên koçberên Efrînê hatine li nava vê dibistanê biçûk dibin. Îro bûyerek li vê derê rû da ku ciwanekî 17 salî ji ber sermayê jiyana xwe ji dest da. Bi navê xwe Hisên Hisên Nasir e. Bi xwe ji xelkê me yê Efrînê ye. Ji ber sermaya zêde em tev dizanin ku berf hat, baran hat, sar û seqem e. Di nava dibistana de rewş gelek zehmet e. Gelê me yê ku koçber bûne neçar in ku di nava van dibistana de bimînin her çendî ku zarokên gelek biçûk jî hene. Rewş gelek zehmet e lê neçar in ku di vê derê de bimînin. Ez dixwazim agahiyên daha zelaltir, berfirehtir nas bikim. Birêz dixwazim nas bikim ew ciwan çawa wefat kir? Wellahî heval di zor û zehmetîkê de wefat kir. Hew ehlê me Tilhasê li bîn goçber bibûn Hesekê. Gundê Hesekê. Gundewarê wa gundewarê Hesekê. Ji ber di wê gundê de jî teqîn çêbî der bî ew lawê wî îxtîlaç dihatê. Xortekî dew heft salî bî ne zarok bî. Demê hatin du roja ber berfê xew kiribûn. Ciyê wan nîne. Tedî qamiş ditiji bûye milet. Ji ber wê jî tedî goçberbîn jî pir bûye. Dihûnî bi şev saet 10:01 hatin mala min. Got em dixwazin hevjînê me qel cem we xew ke. Em ê li memar xew bikin. Min got na wela mal mala we giya ya heme werin derbas bibin û li ber sobê rûnin min xwarina wan çêkir. Yanî gelekî kêfxweş bûn. Lê zarê wan ji tirsê û ji sermê îxtîlacî wî mekin bî. Me telefonî xestê kir. Wela hatin derzîk lê dan. Derzi ji bo musekîne lê belê hewa îxtîlacî wî zêde bû. Hef kiçî li ene pir tirsiya bû ji top û tivinkê dijmin. Û taban yanî hikûmetekî dibe ez xwe ava dikim lê belê hev nikan te avakirinê bike zarokê me tên kuştin, ciwanê me tên kuştin, hev tirse, hev sermaye, hev nexweşiye, çelê zivistanê ye, berf e. Yanî çend neqla miletê Efrînê goçber bibe. Ev neqla sêyemîn e em goçber dibin. Di dibistana de, di çadira de ma em Kurd in ji wê tûnî. Bila Xwedê Kurd nedabana dinyayê. Demê Xwedê Kurd dan dinyayê yanî ne bes çadir timî layîqî me dîn. Yanî em jî dixwazin vegerin ci warê xwe bi serbilindî û înşallah jî em ê vegerin. Hev ciwan dew heft salî cîhana xwe da hat mirinê wefat kir. Yanî me gelekî zehmet dî îro. Dixwazim nas bikim rewşa we li vê derê çawa yê alîkarî ji wer tên? Wellahî çiqa alîkarî were yanî em bê netin em vira dikin lê belê çiqa were jî ji bo me welat gerek e. Ji bo me veger gerek e. Em Efrînê dixwazin, Efrînê dixwazin. Zor spas. Belê bînerên hêja binêrin rewşa koçberan ka hemû li vê derê zarokên biçûk in. Rewşa wan gelek zehmet e. Pêwîstiya van zarokan bi alîkariyên lezgîn hene, bi germahiyekê hene. Dibe ku ev bûyer bûyera yekem be lê wê ne ya dawî be heger ku rewş bi vî rengî ma.